Li bîneran ha ji birêz Ramî Ebdulrehman, Rêveberê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan li bajarê Coventry yê Elmanya digel me ye, bêguman li Brîtanya digel me ye. Bêguman temaşevanê ja Rwangeha Sûrî bo Mafê Mirovan yek ji wan pêgehan e ku rewşa Sûrî bi awayekî meydanî dişopîne, cihê baweriyê gelê caran jêderê nûçeyên cîhanî ye bo me jî her wisa ye. Birêz Ramî dema te baş be. Êdî em şên bêjîn gel û di nava 2022 an de li Sûriyê yê herî şans hebûye, Beşar Esed bûye û yê bêşans bî gelên Sûriyê bûye bi tevayî. الشعب السوري نعم مساء Xelkê الخير Sûriye belê êvara we baş bê û silav û rêz ji bo te û ji bo bînerên we. Em dibêjin ku sala 2022 salek bû ji bo Sûriye û her wisa Beşar Esed jî serkeftiyekê mezin nebû, faşilekî mezin bû Beşar Esed di sala 2022. Eva ku kirî û encam dayî ew kir ku zillet û şikestin li hemberî Îranê û Rûsya û heta Erdogan jî encam da li dawiya sala 2022 yê. Ez dixwazim bêjim ku yekem kes ku şikestin aniye di sala 2022 Beşar Esed e weke siyasî lê mirovatî xelkên Sûriyê xwesaret bûne ji ber ku Beşar Esed xewn didî ku vekirineke Erebî di hember wî de çêbû lê niha dibînin ku li hember wî vebûye. Belê helbet vekirineke welatên Erebî çêbûye û vekirineke Turkî jî çêbûye. Erdogan çend cara daxwaza hevdîtina Esed dike. Niha civîn li ser astê wezaretên bergiriyê heye, dibe li ser astê wezaretên derve jî hebe. Kewata ev pêşhate tu çawa dibînî birêz Ramî? Nexêr derbarey hevdîtin û kombûnên Erebî hindek hewl in ku dixwazin Beşar Esed ji Îranê dûr bixin. Send salêt mezin ev yek çêbûne ji ber belê Beşar Esed nikare ji Îranê derbikeve ji ber ku mifasil û mana Sûriyaya Erdogan derbarê Erdogan Erdogan dixwaze ku li gel Esed civîn hebin ji ber ku kêşeyên navxwe hene. Wezîrên bergiriyê kom bûne li ser Kurdan. Ez terkîzê li ser Kurdan dikim. Muamereke li ser Kurdan ne li ser hêzên dî belku muamereyeke li ser Kurdan û erdûjminê hevbeş ji bo nizama Beşar Esed li Sûriya Kurd in û her wesa dijminên Erdogan jî Kurd in. Lewra dibêjim ku yek kelîme em bikar bînin îrhabekî Kewata gel û ev civîna wan wek te gotî li ser Kurdan e. Wê derencamên vê civînê çawa bin? Lê destpêka sala anku sala 2023 em dikarîn bêjîn ku derencamên vê civînê bi awayekî meydanî dê bînîn. Ji ber ku hêzên din yên bi bandor jî hene. Nexêr ez wiha nabînim. Ez wiha nabînim. Gelek wereqat ne têkelkirin li ava axa Sûriya. Beşar Esed nikare ku yek hengev jî bihavêje di nava erzê Sûriyê de. Eger hindek aliyên dî xizmet nekin û her wisa Erdogan jî ne meşrû e ku bikeve nava axa Sûriyê. Ev civîne Beşar û Esûd wek li ser hesêba xelkê Sûriyê dibin û me dît ku çawa xwepîşandanên mezin hebûn li hindek navçeyên ku seytera Kurdî li ser in, li hindek navçeyan û her wisa navçeyên opozisyonê jî ku derketin li dijî hevdîtinên Sûriya li gel Tirkiyan û ev jî nameyek bû ji bo hikûmeta Kewata birêz Ramî tu dizanî di nava Sûriyê de Sûriyê dabeş bûye cografyayê. Pêtir welatekê herêmî û cîhaniyê bi bandor, pêtir grûpeke, pêtir aliyekê çekdar di nava Sûriyê de hebûna wê heye. Li her cihekê bêguman seytara wê heye. Kewata li ser sala bihêt tu rewşa Sûriyê û van guhartinan çawa dibînî gelo? Wê rewşa vî welatî berev kî veçe? Hêviya min wiha ye ku tedexuleke dewliya siyasî çêbibe ji bo ku dewleteke demokratî li Sûriyê çêbibe ji bo hemû welatî şêniyên Sûriye. Her wiha hêviya min ji opozisyona Sûriyê ku heta niha ji aliyê Erdogan in dûr bikevin û hemleke demokratî çêkin. Û her wiha ji xitaba tayfî û unsurî û regezperestî derkevin, ji ber ku pêwîst e Sûrî li gel hev bijin bi hemû regez û dîn û olî û her wiha tayfî. Bêyî vê yekê demar û wêrankarî li Sûriyê berdewam dibe û sala bê hevkariyên navdewletî nabin ji bo xelkê Sûriya bi awayekê taybet jî ew navçeyên ku li Navçeyên hikûmetê ne dê rewşa debarê gelek xirab bibe. Belê, gelekî spas birêz Ramî Ebdurehman Rêveberê Rwangeha Sûriya Mafê Mirovan ji bajarê Coventry yê Brîtanya gel me bû. Ser sala te jî pîroz be. Bi hêviya sala bê ji bo hemû gelên Sûrî sala aramiyê, xweşguzeraniyê be ji ber ku rewşa gelên Sûrî rewşekî gelekî perîşan e.